Temaşevanê têjo berkeftî ez Çiya Can Gündüz îro jî em ser malpera hakiyatantim.com re bajarê xwe dane nas kirin. Îro jî em herêma Culemêrgê qeza Beşebabê Zovayet Mergê Sotîne. Temaşevanê têjo em bajarê xwe dane nas kirine îro jî em tiştin beyne her gote em Zozayet Mergê Sotîne. Temaşevanê têjo îro em ê bikin îro em Zozanê Mergê Sotîn. Beşebabê da germava Bêjinek Tirkî bêjinek zümrüt kaplıcaları ew Beşebabê zaten vê herêmê de meşhur e. Em ê îro jî va Zozayet Mergê Sotî piş va dola germovek hene. Ez jî nizanim germovek çi ne min. Du sêkin li bek jî nîne germovek in. Ez jî tam nizanim em jî tî de hewa çin berê xwe denê. Em ê berdewam in kerem kem çine wira xe. Baba. Baba. Kamerayla şu fotoğraf çek lan. Gideceğimiz yer neresi? Yarım saat dediler bize. Uçakla mı yarım saat acaba? Belê temaşevanê têja geryana me Zozanê derkiyê berdewam e li her jî em ê çine germovek îştî me berê ne gotî vêrê hevalê me şivan hene me gotî ber 15 vêrê jiyana xwe derbas dikin em ê pisyar wekin ka jiyana va sozana ku derbas dibît vêrê jiyana xwe kuî dara dikin xweşiya vêrê û zehmetiya vêrê çi em pisyar bikin heval tu ser de çawa yê Eyvallah, eyvallah gerek sas. En şep nep nasıl navê te baş navê te. Navê me Onur, paşnavê me Aykut e. Hevalê wan tu şey biçek vê herêmê bo me bêjî eve çiyayê katoya tine ez wit zanim. Vê biçek bo me tu bêje. Eve çiyayê katoya eve her derî em lê germavoka ye. Eve warê miletê ne warê miletê elkî têne verda her sal zomat dane. Herekî ji xwe zomê tu xwarê ne. Eve em taze tîne palînê û du sê saeta palîn tiyan cayê dît ben danê êvarê taze doşin û we. Hewa ne ku hewa axif hewa gotê me sis. Kêla xweş neşên bêjim kêla Mawarsîsê ye. Mawarsîsê ye. Ew tixûbê me û yê Culemêrgê ye. Marinus. Eve Marinus e. Hudûd e. Hudûdê me û Culemêrgê ye. Ha hudûda vê û ya Culemêrgê ye. Ev Marinus e. Ev girê he Marinus e. Wê de Tirka to ye ji xwe wa kêla Mawarsîsê ye. Piştî kêla Mawarsîsê û ji Culemêrgê. Ew ew çerte tixûbê Culemêrgê ye. Heval tu şey biçek bora xiç bo me vê ştim beyn he gotê ez sinê kato dizanim. Eve ji xwe kêla Mawarsîsê ew milê heyê wê re avxwarkê dibêjinî. Zêdetir jî ji xwe hema êdî hemû kato ye heta jor da çite kapa derî hemû kato ye ji xwe. Erê xwedê wê da kapa avxwark ye ji xwe. Te herêma vê da me nasînin. Çê bo me bêjî xweşiya va zozana û bice xweşiya va zozana bo me Xweşiya va zozana havînê hûnik e xweş e. Yanî bo seyranê bîtin bo pîknîka bî zehf xweş e vêdî. Her sal ji xwe milet tê vada eydê tên vada ji xwe re seyranê dikin. Waya yanê xweşiya vada hûnik e. Zehf xweş e. Zozan in. Yani zozan hema hemû derê zozan hat xweş e. Zozan kî dê bin zozan ji xwe xweş e. Birayê Onur jiyan e jiyanê û zehmetî hene xweşî nav da hene te xweşî divê gotin çend xweşî zêdetir bin jî zehmetiyê divê çê bo me bêjê. Yani zehmetiya vî îşe we tu şivaniyê dikeyî tu li ber sekinî. Ya xweşiya wê jî rewşeke xweş dide mirovê mirovê nav pazı bît bêhna mirovê pazı têtin. Ya xweş e hindî mirovê nav pazı şexsê xwe ez ê bêjim bêhna min nav pazı têtin yanî sebra min pazı têtin. Em şên bêjin xweşetî zehmeta gelektir e. Piti xweş e. Ev zozane çend ji qezayê Bêşavê dûr in. Vê çend zome hene çend birêt pazin e. Niha vê gavê herkê bapiyê we zome ke niha vê gavê pênc zom hene. Pênc zom hene, pênc birêt peze hene. Herekê pezê we hineka hezar e, hineka 900, hineka 600 peze ye. Ev pezê tu bexe dê çend bin? Ev peze me dibixa derê 1300. 1300. Gel berxa, gel berxa û gel hemişka yanî. Berx jî me kirine nav, bûye 1300 pez. Hin rojekî re vê zozanê danekê dê, danan du dana. Em du dana peze didoşin. Em sehariya saet heştê têne vêrê rê dikevin ji îlçê, li rê dikevin têne vêrê saet nehê em pezê xwe didoşin. Niha em pezê palîn heye em tînin sê saeta pezê xwe palîne dikin. Cayê dî em diçine bêrê danê êvarê em cayê dî didoşine ve. Xwedê em çend bêjin zehmet e jî tiştî me negotî xweşiya pitir e. He xweşiya pitir e yanî. Mû vit kêşte nav xwe da vê. Hevalan em gelek spasê te dikin. Ricayê dikin. Te vê herêmê bo me got xweşiyê û zehmetê û çend birê dixwazine çend zoma vê heye em gelek spasê te jî dikin. Dû me heye min xwe meraq kir. Çend kîlometre ji qezayê dûr e? Niha ez tahmînî olarak niha ji vê dê wê dê hema bêje 8 kîlometre tê heye. 8 kîlometre. 8 9 kîlometre tê heye yanî em bi 45 deqa da ji îlçê tên vê dê. Baş e baş e gerek zor nîne. Gerek zor nîne. Rê rê pişkê zehmet in ew jî. Ew jî de îdare ke xweşiya vê jî ew. Xweşiya wê jî ew. Erê wallah. Temaşevanê têje û hevalê me Onur jî gotî bi rastî zozanê me yê herêma Culemêrgê û herêma Beşababê ew zozanê me vê yê gelek xweş e bi rastî. Me guhdarê hevalê Onur jî kir em ê neçine ser germavoka. Temaşevanê têja seri da ekîba pişt kamerê ez kapandım. Ewa zanî min nezanî em em şên bêjin qet ştiyê tizet min da nebû. Tu li hêviya çi bûyî? Ma te şöyle. Germa bak. Çi bûyî? Tu li hêviya çi bûyî bro? Ena şimdi meşme şem kem. Ez nabêjim em şen ser germa bike. Ger gena me vê berdewam e temaşevanê têja. Serdar şêm bêjim Xayînê dît pişt qemera ekîba me ez xapandim. Got nê man ez xapandim. Xapandî. Er yala. Got min hizir dikir verêm germovok verê hebûn. Va havêt min ez bînim ez xapandim. Ave germavok. bom bêje. Ave germavok. Ez xwe bawerim germovokê pişt min dîtî ew avêt biçûk biçûk. Kim bêje ew germavok. Küçük küçük ya öyle. Ya rastiya ew ew. He rast. Ev e berxê tewayî elkîkan e. Eve pazê me ya elkiya. Vê hudîta beşa wê Culemêrgê. Eve hudîde. Mal Yunus'e. Mal Mal Yunus'e, Yunus'e. Av sertê ev millet. Mal Yunus'e. Mêrga sotî. Kîşrexî. Ez Mêrga ez sotî. ez navê wê zanim. Mêrge sotî evê xeyf xwarîne ama berê ve ev binkatoyê dibêjinê hervetirê mêrge sotî ne. Evet xayîn yê xayîn yê yê xenet nîşan min dabû. Ya gotin te germa be. Ey bi xenet dizan ne got jî eve germav nînin. Xeta min jî ne nîşan min dan. Xwedê ji te razî bû. Min destê çavê te jî nabînim. Temaşevanê têja geryana me vê berdewam im. Min hizir dikir ji hizra min nebas. Ez ez nabêjim jî min ku hizir dikir. Ji hizra min neb hevalê me Onur nîşan me da. Piş vê mêrgê sotî aha piş va dolayan. Eve berxêt elkiyan in. Ew rê send bînin. Navê çi bû? Kêla Marsîsî. Kêla Marsîsê hudûta Bêşebab qeza Bêşebab û Culemêrgê. Eve berxêt elkiyan û berxêt û pazê tan eve ji berê ne ji me got. Piş vê ve jî hekû eve hudût bît eve jî Culemêrgê ez we bawer dikim. He xwe em çinê wê serê koxê dî çiyayê Sumbil jî bînin. Eve çiyayê Sumbil jî bînin. Çiyayê Sumbil jî dî bînin. Qet xwe de biçin ya. Ve ve ve. Em biçine wê em ê Sumbil jî bînin em ê Culemêrgê jî bînin. Bi rastî min gelek hez ji jiyana vêrê kir, pir xweş e. Zehmetiyê divê, xweşiyê divê, bela şêm bêjim xweşiyê divê, zehmetiyê pitir in. Bi hendê mov vê mov dikişte nav xwe re me niha jî Mamê Salih li dev me ye. Mamê Salih. Belê. Em ê guhdariya te kin. Tu çawa yî serê te? Sabî ser çava tu bixîm xêr hatin. Ser çava hatin. Eyvallah Mamê Salih. Mamê Salih bi rastî ez gelek dirêj nakim. Belê kerem. Ez hez dikim guhdariya jiyana te bikim. Rewşa te çawa ye, jiyana te şivaniyê ku derbas dibît? Xwedî jiyana me em mîn ji ewil li gund dest pê dikin. Em bihara li gund in. Em diçine milê pîrosa bate ji wê rê em derbas dibin em têne pişta qezayê ber zozana ve em tên. Qedeme qedeme em jê li ser hev razî tên. Eve sînorên me ne em ê em ê dawiyê mayna asê eve dawiya wê ye. Vir rexê berê da Mayûnis e. Ev mile zozanê di Elkiya ne. Bêne vêrê germavoka em nihol germavoka ne. Jiyana me rêncberî ye. Xwedê ma eve kavir in. Kavirên me em tînin kavir ser paz dane. Paz jî vêrê pê dane. Zomên me jêr rane. Xwedê ma ho ye. Em jî jiyana xwe ya sewalkarî ho berdewam diket. Heta vêrê em tên û payîzê jî em car dî şûnda zivir neve çine gund çine qezayê. Jiyana ho ye. Eyvallah. Hevalê Salih min dît kurê te jî li vêrê ye dilgeş. Jiyana hewa vêrê ku derbas bi jiyana hewa. Tu şê piçek xweşiya jiyana vêrê bo me bikey. Xwedê jiyana vêrê jiyaneke gele xweş e. Jiyan heke milet huzûrê bide te yê ku du bê huzûrî çê nebîtin. Xweşiya wê ye zêde ye. Tama wê ye zêde ye. Hewayê wê xweş e. Mêrg in, çîmen in, beybûn in, sîsin in, zozaneke gelek xweş e. Em jiyaneke xweş li vê derbas dikin. Heke huzûr hebîtin, heke ji xwe huzûr nebîtin. Ji xwe jiyan hema çi herî tu lê bî huzûr nebî jiyan jî nexweş e. Şikir heta vê gavê jiyana me gele law derbas dibît û gelek xweş e. Birê jî huzûr heye. Erê wala. Bendê jiyana heve jî. Bendê jiyana me jî xweş e. Bendê jiyana heve jî xweş e. Rast e. Temaşevanê têja Ama em neşêm piti bêjim ji piti sala mamê sala bêjim. Jiyana vêrê me tune ez şêm bêjim jiyana vêrê pir xweş e. Mamê sala jî gotê hego huzur hebî dê jiyan xweş bît. Vêrê huzur heye ji ber hindê jiyan jî xweş e. Bize sik vuruyor. Kalk ne yapıyoruz biz ya? Abi. Atışım etkisi. Mert em getir röportaj ekibi de. Şu an Hakkari'ye Beçap'tan daha yakınız ya. Ne yapalım? Geri tarafa doğru böyle doğuya doğru yürüyüp bak geriye mi seni? Acı. Ya da Amerika ikare değil. Abla beraber yapacağız çünkü ancak böyle yani yatsı namazına yetişiriz herhalde. Ya malı ben niye? Gene buraya çıktığımız azimle yürürsek 2 dakikaya oradayız. Genel olarak çok geç oldu uzağız ki. Normalde çünkü böyle bir yer. Evet, Beşoğlu uzaklığımız umurumuzda ve biz yaylaya yakınız. Böyle gümüş yürüyorsun ya yürü. Vanê têjişt me berî nehê gote em çûna germa bika û joy me behsê gelek mêrgê sotî kir ev nehê hûn bînin bini vê mêrgê sotiye ger bi rastî gelekî qedîm erdekê qedîm em hîç din hebînim em dîmenê toyê jî kêşa ez vê gavê bi xet demê erdekê gelek xweş e û gelek qedîm e û pir xweş e li vêrê me em çûna zoma em çûna germa bika hindî me behsê mêrgê sotî dikir em hatine mêrgê sotî jî Em ê dîmenê te wiha bikişînin wextekê nêzîk de em ê malpera xwe ser Hakiyer Tantim YouTubeê jî em ê wanê par vekin. Me gote YouTube jî YouTube'a me takîb bikin bibine abone ca Culemêrga xwe ya rengîn lawtir bibînin xweştir bibînin. Her hefteyê em ê li erdekê vê hefteyê jî em ê li zozanê elkiyê bûn bername jî li bêrê gehişt ber.